Belê temaşevan hêja em ê bêhtir li ser rewşa Efrînê rawestin. Me mêvandariya birêz Mustafa Şêxo çalakvan ji Libnanê kiriye. Dem baş birêz Mustafa. Birêz Mustafa çi li Efrînê çêdibe? Belê mamoste hêja dest bi hilmetê kir ev hemla sisiyê gelkî Efrîn hatî dagirkirin. Di 15 Tebaxê de 15 heyta dest pê kir ji gundê Ereb Şêxo da gundekî nêzîkî meydankê 2 kîlometre e 8 mirov jê hatin girtin. Ev navê tevahî ê rojê derketine haciza ê derketine ku yani endam ji komînê bin ew tên derin seta askerî wa hemle dibe ser wan îstîdaa dike wan re taxtê dike û 300 heya 500 lêrên Tirkî dide û de ji wan tên berdan yani cemana rojkê du roja tên xew yani xew dikin. Di duyê re de birim gundê Demrokê. Gundê Demrokê de wekî 15 di 17 80 da dîsa ser gundê Demrokê wekî 26 zilam bi xort û ê bi umir hatin girtin. Yani ev wekî mîna hemlatê yani hemlatê sal bi sal tê çêkirin. Ev a Yani birêz Mustafa tu dibêjî kesên ku di dema PYD de derketibûn ser rêbendan çek rakiribûn ew têne girtin di roj ku du rojan de rojek du roj têne serbestberdan li hember pereyan. 500 lêreyên Tirkî didin. 500 heyanî 300 heya 500 carna hezarî lê dixin. Yani heseb rewşê wan hesebê meselen ew karê wên di wê demê de dikirin. Bes tiştê ba tê mamoste. Yani mesela ew cihazên dibêjin ew mecalê sebeb sedemê wan ne. Carê dibêjin muxtar sedemê wan e. Carê dibêjin ajan amela hene di gunda xeberê dên wan e. Ew hemî derew in. Ji ber gawra gava derin lêkolînan tehqîqa wara dibêjin tu filan rojê, filan saetê, filan pêjmêrê bi tejmêrê bi deb tu ser haciz bû û a kaxit ew pîşa me ye. Li pîşa me xelî. Nav çawa li cem wan hene kek Mustafa? Belê ew İdara zatiyê a PYD li berê hemî mustenadat, hemî wesaîq, dosye hene, hemî şûna xwe hêştin û li Efrînê derketin. Ji ber ku ewna ew îstîdana hemî tişt yani qedef lê hebe telefînê dikin dibe tabanca kes yani naho wê filan silaha wê hebe û Tekê Mustafa eger cihê xwe hinekî bigore niha dengê te ne zelal bû. Yani mebesta te dema ku PYD ji Efrînê derketiye hin mustenedat hin belge bi xwe re hiştin navên kesên ku derketine ser rêbedan kesên ku di rêveberiyê de kar kirine ew nav hemû niha li cem çekdaran e. Belê mamoste ji ber ku hemî dose li navçeya û li Efrînê yani li bajarê Efrînê hemî şûn xwe hiştin û derketin ji wan re hiştin yani. Belê. Birêz Mustafa niha hin nav hatine belavkirin ku hatine girtin. Di rastiyê de hin jêder ji me re gotin ku nehatine girtin li mala xwe ne. Çi zanyariyên te ser vê yekê heye? Belê rast yani ew sefhat îlamê ji Facebookê jî rast in ê wan jî rast in. Ji ber ku mesela gundê birince gundê birince ev hemla xas wê gundê teqrîben ji 40 heya pêncî zilam û ê kalemêr hatin girtin. Bes çawa bin? Yani bi şekil îstîdaa bin. Yani hatin wesandin wîne werin wîne werin tehqîqa xwe lêkolîna xwe bikin û herin. Ger ew dibin em ne biçin ser rebende ew dibêjin wek min niha gotî bi tarîx bi saet zanin ew 500 kaxetî Türk didin û dizevirin. Ama navê hemiya cem hene. Gava dibê em li malin rast in malin ji ber ku carna rojekê xew dikin, carna du saeta dimînin, carna saetekê dimînin. Ji ber wê de. Belê. Bes gundê birince bi taybet yani rewşek wê heye. Gundê li ser wê ragihandin hat qutkirin, îlam hat qutkirin, internet hat qutkirin û dizî hat kirin. Dizî ber hat kirin ew qedexe kirin ew vegerin her nav erdê xwe, nav milkê xwe, nav zeytûnên xwe. Cîra Müslüman Güzaye hemî tişt gund hat dizîn. Ji ber de yani birince rewşa wê gelek zehmet yani niha. Belê. Bi giştî rewşa emnî çawa ye kek Mustafa? Diyardeya çekdarî Zawahir Muselleha. Kêm bûne yan na? Bi Xwedê mamoste em bibên 100% kêm nebûye lê gelek yanê zayîf bûye yanê meselen ji 25% teqrîben tê guhartin yanê meselen em telefîn mirovê xwe dikin meselen li qam meselen li Efrînê Efrînê ji ber ku bajarê tewr mezin e herêm e Belê. Dibêjin gelek ew zawa hêrina kêm bîne yanê meselen tu nabînê ew çek wilo zêdetir li şare'a hene li kolana hene ew kêm bîne yanê nisbî întîhaka dem bîn 100% kêm nebîne yanê bi 25% kêm bûne ji ber ku milet feqîr man belengaz ma yanê ma artem me tu çi bidizin artem tişt nema yanê feqîr man yanê. Baş e Kekê Mistefa îro çare çi ye? Îro çare çi ye ku ev rewşa Efrînê were çareserkirin? Mamoster çare yek e. Çareser yek e ew vegerîna gel û milet li warê xwe, li gundê xwe, li li vegerin ser ax û axa xwe. Yanê çare ji xêrî wê tune. Yanê em bang li Meclisa Wetenî dikin. Ew dikeve mufawedata bi PYD re û bi Amerîka re li wan dext dike bi îtîbar el mumesel şer'î wel wehîd em dibîn em mumesel şer'î dibînin Meclisa Wetenî Kurdî ji xwe re ino dext dike li ser PYD û ser Amerîka ino rê vekin vegerin em ji Şehbaê em vegerin gundê xwe yanî hel çareser ji xêr wê tune ye. Belê. Gelek spas birêz Mustafa Şêxo çalakvan ji Libnanê tu mêvanîn bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te.